Farqîn xwedî dîrokek kevnare û gewre ye. Ji hezar salan û vir de wargeha Kurda ye. Di seriya 100 salî de paytextî ji bo hukmraniya dewleta Kurd ya Merwaniyan kiriye. Xwedî gelek nav û nîşan e. Xwedî gelek keleh, pir, mizgev û şûnwarên dîrokî ye. Li Bakurê Kurdistanê yek ji hêlîna kurmancî ye. Ji bajar û bajarokên welatê me yek ji cihên ku herî zêde Kurdî tê axaftin û parastin Farqîn e. Xwedî çandeke qedîm e. Ev pirtûka bi navê Farqîn ji aliyê helbestvan û lêkolînerê gewre Rojen Bernas ve hatiye amadekirin. Mijar evin: Farqîn, Sîlvan, Silîva û Silîvî, di dîrokê de Farqîn, meya Farqîn, avahîsazî, aborî, jiyana civakî, cejin û şahî, xwendin û rewşenbîrî, tevgerên nerazîbûn û pêşverûtiyê, li Farqînê edebiyat, dîn û bawerî û çend foto ji Farqînê. Pirtûka Farqîn ji aliyê weşanxaneya Nûbiharê ve hatiye çapkirin. Ji 288 rûpelan pêk tê. Çapa yekem di sala 2017 de derketiye. Helbestvan û lêkolîner Rojen Bernas ji Farqîna Amedê ji Bakurê Kurdistanê ye.